Baxçe eweya gelekî xweş e wê jin aciz bibin ja nehejin. Kurd dibêjin cûnê tu xwe bişo bi heft qalib sabûnê tu tim cûnê. Ya nas bikin cûnê çi ye? Erê. Na cûnê ez nas dikim çi ye va yanî hatî gotin wexta gem çûk bûn gelekî meselin kûn yanî dayikê me, xaltîkê me, metikê me carna kar tanîn zemanê berê. Cûnê yanî reşek zêde reş bi ser şînahî ve ye. Yanî bi ser şînahî ve ye yanî reşeşîn. Yanî hindî reş şîn dike yanî evaya mesela bêje yanî tu çend ez bêjim evaya bi şeklekî serdemî jî anga divê dema tê dijîn yanî em karin wek bê ser wek tetbîq bikin yanî ev mesela mikyaj û make up û nizanim çi û û ki ev kirênê bi şevê kar tên û wana yanî tu çendî kar bîn çendî te bes her cildê te naxeyîrî yanî her ew çermaya wê bimîne ew çerm. Çerm û pêst ew in. Yanî ku reş be, ku spî be, ku spîsor be yanî wek dibêjin tedî eşqer yanî spîsor her wiha bimîne. Yanî tu xwe çendî bişo bi heft qalib sabûn tu xwe bişo jî her tê bimîne cûnê. Wek te got îcar bira ê esmer ji me aciz nebin. Bilakis mamosta haka modela esmer e, esmer haka bêtir modela wan e. Esmer erê ê esmer gelekî xweşik in. Lê ava cûn belkî verê jî min got rengê çemento de ne wilo çermê wan Reşeşîn. Nîza çawa çêbû.